Ez hatime ser dinyayê min berê xwe daye gundê me, gundê Zêweserî çar îcax e. Çar îcax e. Îcaxa mala Bedê, îcaxa mala Jêrî, îcaxa mala Mihê, îcaxa mala Elî Haca. Pêk tetin çar îcaxa. Ev gunde Ser hudûdê Tirkî ye. Mabayna me û hudûdê Tirkî çi gundê diyê di Kurdistana Îraqê nînin, em ê li ser hudûdê Tirkî û Îraqê. Li vê tanişta me nehiya nêwe û rêkan e, li vê tanişta me çelê ye ku dikeve te Kurdistana Tirkî. Teben wî demê şoreş peyda bû li nav Kurda de ez 61ê ez ez ê biçûk bûm, ez gelekî biçûk bûm. Şoreşê dest pê kir li li menteqê de min mamek hebû navê wî Şerîf Hamid Îsa bû. Tebeyan şerê dest pê kir, hosa bîra min tê tê wextê bavê min bi mamê min digot. Mamê min navbewariya hate şehîdkirin, sê nefer hatine şehîdkirin navbewariya li menteqa Mayê. Êk mamê min bû Şerîf Hamid Îsa, êk Hadî Sernî bû, ê jî yê Dizgey bû, Elî, Elî yê Dizgey, gundê Dizgey bû. Ev her sê pêy ve şehîd bûn nav Bewariya. Wextê şehîd bûn û cop hatî ku belê Şerîf Hamid şehîd bû, bavê min hingî pê digot. Yanî birayê xwe digot ewil şehîd û 61ê şehîd yanî gelekê ew bû yê pitez bû yê hemas bû yê ew bû filan kes şehîd bû wextê bavê min û mamê min rehmet lê nemayne hed û pê digot ez donama me mabeyna xwe de çika ez bi navê bavê navkê bûm heduka gelek heşm dikir ez donama mabeyna xwe de û mamê min digot ev hezire çû serê min de. Yanî ev hezire çû serê min de wextê bavê min bavê min biraya xwe dibêjît ka çawa şehîd bûye. Em wê dê yanî ev me ev sê şehîde dan nêwe ya ev sê şehîde dan 61 hereka Kurdî dest pê kirî ewil şehîd mihafiza Dihokê şehîd bûy Mame min li nav bewa ya şehîd bûy û sê birîndar jî dan wî şerî de ew jî her sê nêwey bûn bes mixabin navê wan nahêne bîra min yanî ser heza min nîne. Ez hatime gundê Zêweserî. Gundê Zêweserî min got pêk têtin çar binemala me 14 şehîdê tayîn gundê xwe de. 14 şehîd her 14 bi tivengê di şehîd bûn. û di şerî de şehîd bûn û me heft birîndar jê teynd gundê me de. Û teyarê li gundê Zêweserî de wextê teyarê li gundê Zêweserî de navê Fatma bû. Fatma hate birîndarkirin, kiça wê jî hate kuştin. Ev e 61 e yanî hereka Kurdiya dest pê kirî li menteqê de û gundê me jî yanî hemî pêşmerge ne. Ku du li malekê bin êk her pêşmerge ye. Yanî bi şoreşê rabû, hingî şoreşa wesa bû. Yanî min hest kir yanî ev e Kurdîn ye û ev e pêşmerge gotiye. Me li menteqa me ya nêwe ya me ev kadire hebûn yê kadirê siyasî. Mela Ehmedê Dutazay, Mihemed Sedîqê Salhê Xanê, Şukriyê Spêrî û Abdurrahmanê Abdurrahmanê Hûrey û yekê bêdomanî ev e kadirê siyasî bûn ne kadirê eskerî bû ev li menteqê de îçtima bi xelkî dikirin kurdîniye û hizbiyatiye û şoreşê dest pê kirî û ev e kadirê hizbiyatê bûn. Yanî nov xelkî torn û çûn îştihayê li xelkî werdigirtin gotê Kurdî niye û em ê bo Kurdî niye dikin ev e kadirê siyasî bû. Wî demî de li gundê me eşên bê me te dewrê jinê li nav nêweya dewrekê gelek biha hebû. Dewrekê bi qîmet hebû. Çawa dewrê bi qîmet hebû? Yanî sê bira pêşmerge bûn gundê me de ev sê bira jinkê te şûla malê dikir. Yanî xizmeta malê dike do çine dudînê, do çine eko çine şûlê yanî malê do dexlî din, do gêdê xwe ken, do şûlê malê ken. Bes ev mala şikestinê nexwe zelametî û pêşmerge bûn. Yanî şoreşa Kurdî de yanî jini jinê devera me ya nêwe devrekê Kullî hebû. Heke jinê halî zelamê xwe nekiribû, hemî xwedan eyal bûn, neşûn şoreşê bikin. Bes wel xelkî hal bû, mesela şoreşê ya jinê, jinê dewrekê kullî hebû, dewrekê baş hebû. Yanî di menteqa me de jinê dewrekê gelek, gelek û gelek hebû. Ya dî jîna xelkî bawer bike, jîna xelkî bajarê me Amediyê bû. Do bi xwe tiştê xwe, kezana xwe, gûza xwe, tiştê xwe do daxutin, do înne bajarê Amediyê do firoşin, do bi xwe dene bi tişt û cilê ku ew do bene bi menteqa. Menteqa me menteqeka dûrî dest bû, dûrî şarayî bû. Me yanî menteqa me ya nêwe û rêkan me nehiyek hebû digotin nehiya nêwe û rêkan. Midî nehiyek hebû, evî midî nehiyê çi selahiye nebûn. Çi halîkariya xelkî nebû, çi şara nebû, çi medrese nebûn. Bîrî min medrese li Hûre hebû, li Hûre hebû, paşî neqil bû Sernî, paşî Şinî neqil bû Hêşetê. Yanî hêdî hêdî di şoreşê de wisa yanî şoreş menteqa me hebû. Bes dewrek kullî yanî jinê Di şoreşê de dewrekê kulî hebû. Bes mixabin vê gavê dewrê jinê yanî hizbên me yê kurdî dewrî nadene jinê ku belê evê jinê jî zehmeta birî, felahiya kirî, tivenga hilgirtî, nonê bû pêşmergeyê birî ku belê evê jinê jî heq û hiqûqê xwe yê teng di vê axê de di vî wetanî de şehîd meydan seyda yê jina di şoreşê de. Bes mixabin nizanim ez dibînim yanî jinê dewrê xwe nîne di nav va hîzba de. Mesela me û şoreşa kurdî û desthilata me li menteqê de ez şêm bê me te aşîretî nîbû. Yanî çawa aşîretî nîbû me miletê me Mistefa Nêwey Ame Batalyon bû. Mihemed Tawarê Bêz Nûrî Ame Batalyon bû. Eve bes nêwey rexê di bakom bûn. Yanî şoreşê husa dest pê kir, husa hereke hat. Jin geleka kêm bû di nav şoreşê de. Bes jinê li mal dewrê xwe hebû. Li mal jinê dewrê xwe gelek hebû. Eve êk. Yo duyê jî mesela şoreşê, şoreşa kurdî miletê kurd seyda qedarê nêweya ye. Xaseten partî qedarê nêweya ye. Li Zaxo bige heta Xaneqîn çi be nîne ku êkê nêwey di bin de şehîd nebûy. Çi çiya nîne ku 18 nêwey pêvey şehîd bûn. 14 nêwey pêvey şehîd bûn. Mixabin navê to hemiya ez nizanim bînme yanî bîra min nînin hemiya. Şoreşa Kurdî ya partî ez şêm bêjim devera nêwe ya ya dest pê kirî dûskijûr ya bazayekê bewar ya yanî hudûd û hudûd heta em digehîne Îranê. Yanî nêwe ya çi mal nîne du sê şehîd ne. Çi mal nîne ku heft heşt şehîd ne. Hemî jî mesela şoreşê bi kurdîniyê şehîd bûn. Vêca bala pitirê jî nêwey yê çûne menteqa Diyana û Gilala û Rewandizê wê menteqê nêwey gelekî çûne wê menteqê. Jo em hatine ser çi em hatine ser hindê eve şoreşê me şoreşê da me gundê me min gote te me 14 şehîd dan ewil şehîd jî dubare momê min e. Axir şehîd jî pis momê min e Mislih Nemet Hamid Şerê DAIŞ'ê şehîd bûy. Me heft birîndar jî teyên gundê me de. Gundê me jî roja pêşmergotiyê dest pê kiriye, kurdînê dest pê kiriye heta şoreş kestî xiyanet miletê xwe nekiye. Nanê helalê xwedî û nanê şerefeyê xwedî û serbilindayiyê xwedî şoreşa kirî heta vê saetê. Partî 40 devera me kiriye, devera me not û êkê heta vê govê ya çûl e. Bo me du tiştê dikirin. Partî yanî desthila partî bo me mihafizeyekê dane dihokê yê nêwe ye. Ev şehîdêt nêwe ya dan û ev birîndarên nêwe ya dan û ev derbideriya Îranê û Tirka û rezalet û ew heta vê gavê me ame lîwayî nîne. Heta vê gavê me talebeyê nîne ku bibîte xaric belê ev talebeyê nêwe ye kurê şehîd ye birazayê şehîd ye bila çi şehadeka baş bînî sibeyî ev milete hewce bîtê. Şoreşê eve gel me nêwe ya nekiriye. Bavê min Seydo wî demî de wextê min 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 hêla wî demî de wextê bavê min yanî şoreşê dest pê kirî bavê min me gûzek hebû gûz sernî gundê sernî bavê min rabû ew gûz da bi ciftekê bes micerid da bi çît bîte pêşmerge. Yanî nonê xwe, çontka xwe, tivenga xwe çû dîfa'ê li vî wetanî, vê axê, vî miletî bike. Bavê min nishetê wî ev e bû gotê çi ca xiyanetê li miletê xwe neken. Şoreş jî ya wisa ye. Şoreşa berdewam e heta em negihîne çi maf û hedefa em neşên rînine xalê. Heta bira çû, heta bira çû, heta kur çû, heta nevî çû. Ev e hemî rêka momên min û bavê min rehmetî nemayne. Du momên min ên min în û bavê min jî emrê Xwedê kê, Xwedê efû ketin. Yanî nishetê wî ev e bû gotî şoreşa Kurdî her ya wisa ye. Heya berdewam e ya wisa ye. Wî demî de gotî hikûmeta Iraqê û Kurd mifazat in, mabeyna wan de mifazat in. Mifazata dest pê kir. Wextê mifazat dest pê kirî gotî Heres Hudûda dê teşkîl kin. Heres Hudûd teşkîl kin. Gundê me neh nefer bûne Heres Hudûd. Neh nefer çûne Dîlman bûne Heres Hudûd teşkîl kirin. Yanî elasas mifazat in, mifazateka yanî ya ya bêdeng bi wî demî mifazeka ya ya ne ya ya cidî bû ya şir bû. Me em hosa têgihiştîn. Hosa bû me hate hate gotin. Xelkê me hosa gote me. Û menteqa me jî menteqeka asê bû seyda ya asê bû. Çi nedigihişte menteqa me. Dûrî dest bû. Yanî menteqa me menteqeka asê bû. Şara nebû, seyare nebû, telefon nebûn, xanvan nebûn. Yanî dewrê xwendinê menteqa me gelek û geleka kêm bû, geleka kêm bû. Ji vî vî evî dî de tişt nedigihiştine me. Melûman nedigihiştine me. Gundê me bawer bike, gundê me min gote te hinde yanî binemal in, gundê me mixtarê radyoyek hebû, radyeka spî di penceyekê de bû, di penceyeka mala wî de wî do çi de pê ketin, divê te hişin kes dey nekin, di guhê xwe bideyne êxbara Kurdê, çawa dê behsê Kurda hêne kirin. Dê çawa behsê Kurda hêne kirin. Tişt yanî gelekî kêm bû, tiştê nebûyê zeîf bû, tişt nedigihiştine me. Tiştê wisa bû. Ya dî mesela Diyanetê, Diyanetê Şêx Tahir hebû, Şêx Tahir sernî bû, şêx bû, yê bidîvkî bû, hat bû sernî. Evî dewrekê dewrekê baş hebû. Hecî Salih, Hecî Salih birayê Mistefa Nêwey dewrekê gelek baş hebû. Şoreşa Kurdî de, axivnê de, zanînê de, yanî xelkê rexat kom bû. Yanî dewr hebû, yanî gelek mirova mixabin navê temiya nayêne bîra min. Bes dewrekê gelek hebû, yanî nav miletî de rihspiyên me dewrekê gelek baş hebû. Hevalên min ê wî wî demî de di gundê me de xalê min Mihemed Hesen nikeyl tenayiyê û Eyûb Kerîm nikeyl tenayiyê teqaud bûn. Ev hevalên min bûn. Mihemedê Mihemedê Memê Sernî hevalê min bû. Zêdanê Hadî hevalê min bû. Seyda ez dîf axivna yanî bavê min û gundiyên me hindî yanî hedetê yanî xelkê me gêt bû devera me ya Amê ya nêwev rêkan doskî jûriya. Min gote bavê xwe ez bime pêşmerge. Bavê min jî hes nedikir bime pêşmerge. Got baba tu biçûkî nebe pêşmerge, def min be, dosta bi min bihê, tu şîna bavê min î. Min gote bab ez dê bime pêşmerge. Wî demî de ez gelekî biçûk bûm bes ez ê ez ê ez ê ew bûm yê piçekî çare bûm. Bavê min çû def Hecî Saleh gotê ez dikem û nakem ku kurê min neçite cephe yê dibête îllah çime cephe. Gundiyên me Heşt nefer diçine cepheyê di cimatê bedil ken. Min xwe gehande keyfila nikeyê li vê re ye hazir e. Min xwe gehande keyfila min gotê kengî çin gotê sibehî min gotê ez jî digel hew êm. Got tu biçûkî û nehê min gotê ez jî digel hew êm. Salihê Selîmê hey nikeyê saxe yê li Şêladizê gote min nehê tu biçûkî min gotê îlle ez dê. Ez gel wo heşt nefera keftim em çûne. Pêşmergatiyê. Em çûne kîrê piya nav nêwe ya em çûne nav Rûyînê. Em çûne nav Rûyînê meqerê Mistefa Nêwey nav Rûyînê bû Mistefa Mensûlê Cephey bû hingî digotê betalyon. Betalyona Mistefa Nêwey û ya Arîf Yasînê Dûskî Jûrî û ya Hemîd Sîdekî ebe Mensûlê Cephey bûn. Em çûne wê nav Rûyînê nav Rûyînê em nêzîka 450 nefera tiştekê hoso em ê li gel Mistefa Nêwey. Mistefa Nêwey mesûlê me ye. Bin gewiya Emeragay gund rêze gundin meqerê me yê xelfiyê li wê dê. Em em beyne wê dê ez gelekê biçûk bûm. Ez ê biçûk bûm Eyûb gotê navê wî Eyûbê Remezan yê biçûk bû û Nûrî yê biçûk bû em sê nefer gelek biçûk bûn. Gotî Mistefayê gotê evet biçûkên sîlehê nedevê ne ku êkî bikujîn. Em gelek biçûk bûn. Cephe li kî de? Cephe yê li gewiya yê li Gorezê. Em beyne Gorezê. Em beyne Gorezê her kişi me dewarey dovê gotê hîndî avê kêşin. Hîndê ovê kêşine Gorezê li geliyê Elî Begê dê serkevin çine Gorezê dê ovê bene Gorezê. Ez ji gotê bila ma emre pêş me gotiye û hema hûsa ye. Me 14 roja li geliyê Elî Begê dewara me av bire Gorezê. Gorezê êvar yekê min gotê xilas ez ovê nakêşim. Hindî hane min min gotê ez ovê nakêşim çima heresiyê. Tivengek dov min ez çûme Heresiyê gotê Helan. Se Helanî hindovî geliyê Elî Begê Gûrezê jî Rebîa Fewciyastan dî hikûmeta ser keftiye serî best fewcê de bêno tête me ya cindiya şerê çêbûy cindiyên mayne di bin axê ve yanî nêzîkê Rebîa me. Li wê rê şerek çêbû. Wextê şer çêbûy me ça birîn dadan. Yekî ji wan Selîm Zerarî bû, Zerar kevte menteqa Hevlêrê, tivengek pê wî kevt. Hemiya gotê Hamid tu Eyûb vî mirovî dibene geliyê Elî Begî heta seyaretê tê. Me kêre pişta xwe min û Eyûbê Remezan me bide ser geliyê Elî Begê piştê. Bi tivenga pê wî kevtê, xwîna têtin. Yanî ev birîn dorê dî yekî ji wan Salihê Selîm bû. Siya bûn navê wî siya bû birînda bûn yani navê te vê dî nayêne bîra mixabin. Şer husol li Gorezê be be fire bû ev bû li Gorezê em şikestîn. Pêşmerge şikest. Şikest dê xwe li kî de gî dê xwe li gewiya Emer Axayê girî. Em gehiştine gewiya Emer Axayê pêşmerge hemî li wê dê sitaratê lêdan Rebîê çêkirîn. Zîniye. Zîniye ha hosa zîniye yê topa lê den topê li me zêde diken. Yê kêm diken yê dongo me dikevin. Wê dê şerekê gelek mezin bû li gewiya Emer Axay. Quweteka mezin jî li gewiya Emer Axay bû. Mistefa Nêwey li wê dê bû. Hemîd Sîdekî li wê dê bû. Arîf Yasîn li wê dê bû. Hêza Balekiyatiya li wê dê bû. Yanî quweteka mezin wê bû. Hikûmeta Iraqê jî ew debaba hey, ew mideraha hey, cêşa hey hemî îna bû deşta diyana. Bes wê serê Hesen Begê bigît Kurd xelas şikestin. Kurd namînin. Rebîa tewzî kin, Rebîa me Rebîa tewzî kin Mistefa Nêwey û. Mesûlê me jî gotê Kêxe Selîm her gundiyê me bû. Em 40 nefer zêweserê li gel wî bûn û Kêxe Kerem hebû yê Bêtfey ew jî gel Mistefa Nêwey bû. Yanî ev e mesûl bûn hingî mesûlê gel Mistefa Nêwey. Cephe tewzekê wextê cephe tewzekê hikûmetê hicimîna. Çend cara hicimîna li wê hicimê me şehîd dan. Şehîd Adil Kerîm RPG bi singê wî keft qet kir. Hesen Feteh şehîd bû. Çend şehîdê dî me dan mixabin navê te nahêne bîra min evel gewiya Emer Axayê çêbû. Gewiya Emer Axa jî em şikestîn. Em şikestîn hatîne bes serê Hesen Begê. Cephe şikest. Hat bû serê Hesen Begê. Em qederekê jî mayne li wê dê spêde bû gotê wela şoreşa Kurdî şikest. Got şoreş nema şoreş şikest. Cephe beda û şikestin em hatîne miceserê miceserê Mistefa Nêweyê li wê dê. Li wê dê xîtab bû me xwend. Gotê şoreşa Kurdî nema û şikest û em dê çîn bo Îranê û her kesekê bihête Îranê em hez kein û xwe teslîmî dijminî neken û yê biçîte mal jî bê mane. Ez êkî ji wa bûm, min destê xwe bilind kir, min got Xwedê ez çim qesta dayê bavê xwe kem, ev e heşt heyve min bavê xwe dayika xwe nedîtine. Ez û sê hevalê dî belê ev e 74ê em hatîne mal, hatîne nav nêweya ev ê di jî çûne Îranê. Em hatîne mal mal hikûmeta Iraqê ya bi rehem bû. Wî demî de bo hindey kesa ya bi rehem bû. Çawa bi rehem bû? Me tivengê xwe teslîmê hikûmeta Iraqê kirin li Amediyê 60 dînar danê. Ha kesayî jî çû mala xwe rûşte xwe kesabeta xwe kir. Di vê fetirê de geley nekêşa hikûmeta Iraqê gundê me rakirin. Wî demî min du tişt dîtin, du tiştê gelek bi qeher. Em pêya hatîn, em nêzîka 20 nefereka bûn, hemî jî behdînî bûn. Em gehiştine deşta Berazgirê, serê deşta Berazgirê. Li wê rê zelamekê tê yê dikete girî. Yanî zelam e yê dikete girî, gotê çû mala min xirab bû. Şoreş têk çû, wezê me xirab bû, hikûmetê me îdam ketin. Yanî tiştê tosa ewî zelamî bû me digotin. Me jî dildilewî da, me gotê çunîne û ne çunîne îşala û me dildilewî da. Ev e êk min çavê xwe dît zelamî dikire bixwe ta şoreşê. Ku şoreş kelîmekê şikestin xwe. Ya duyê kelîma duyê wextê ez hatîme mal gundê me Li gotê se mesebkê ez gihiştime se mesebkê gundiyên me hatine berîka min. Gundiyên me hatine berîka min jinkekê xwe eyb nebî vequta jinxala min bû xwe vequta destê xwe da perça xwe gotê em xilas em dihêne kuştin. Yanî min eve dît şoreşê do jinekê û zilamekê min bi çavê xwe dît. Evet şoreşê de çêbû wextê şoreş kestî çi berevanî nebû kesê xwe yanî xelkê şoreşgêl xelkê kurdperwer dilsoz gelekî qeherî bû û şoreş jî tê çû min eve dît çavê xwe. Ez hatime mal mal hikûmeta Iraqê em rakirî înayne Sernî gundê Sernî ser hudûdî em gund rakirîn yanî menteqa me teqrîben em şeş heft gund rakirîn înayne xatir hudûd çûl bû. Piştî hingê hikûmeta Iraqê em înayne Odigoyê Zêwe. Em înayne Odigoyê Zêwe li Odigoyê Zêwe tebî Odigoye kes newê behsê şoreşê biket û şoreş çû evê çûne Îranê deng û bas nîne û hat û çû nîne û yanî geleka nexweş e geleka bi qeher e. Û her dilê me yê ser kurdîniyê, dilê me herê ser pêşmergatiyê, dilê me herê ser şoreşê çiku me şehîd dê dayn, me zehmeta birî, me derya birî. Di wî demî de mewlida min xwest. Yanî di wî demî de mewlida min xwest 56 em çûyne çir roja em çûyne eskeriyê. Çir roja em çûyne eskeriyê piştî çir roja em naci bûn dewra sîlehê ez adetê dûşkê bûm ez naci bûm îcaze da me. Her wa 40 nefera em hatine menteqê wextê em hatine menteqê me hemiya gote yek û du em dê îltaqê bi şoreşê kin. Em dê gehîne pêşmerga. Em gehiştine pêşmerga em çûne niclo niclo mehelliya nêwe û rêkan. Li wê dê. Elî Têlî mesûlê wê dê bû, Hesen Selîm wê dê bû. Em we getîn, em we getîn wek pêşmerge çend rojeka em mayne li wê dê, li wê dê gotî wala em dê liqayeke tebiya him çi ne liqayek, îltihaqê bi liqayê bikin. Em 19 nefer li nav nêweya em bîne komatey li ser hudûdê Tirkî. Hemîd Selîm Em ew hîmaya me kir heta em beyne nav bewaya. Nav bewaya em teslîmî hindekê dî kirin. Em beyne liqê. Em beyne liqa êk li komatey. Em bûyne 250 nefer. Eva 250 nefer li Kurdistan yani li muhafiza Duhokê hemiyê Zaxo, Amediyê, Şêxan û Akirê û Duhokê. Wê de êvarî bû saet çarî êvarî bû Em kom kên, em kom kêne bedelê liqê gotê ev e emr e, emrê mekteb siyasî ye, lazim e hîn çine Îranê. Çine Îranê em 250 nefer berê me do Îranê, wa 250 nefer a pênc nefer bi sîleh bûn, yêdî hemî bê sîleh bûn. Em çûn bo rêka Îranê bi şevê û rojê û rojê qaçaxên di veşên şevê em daxilî hudûdê Îranê bûn. We'zê Partî û Hizba Demokrata Îranê ya nexweş bû çiku wî demî de cinazê Barzanî îna bû deril Şinwê. Em daxilî û digoyê zêwe bûn got ev pêşmergatiye û şoreş e û hindekê tên te'dayê li hizbê dikin û cinazê Barzaniyê îna derê. Em daxilî û digoyê zêwe bûn û digoyê zêwe wextê em daxil bûn. Heta wê dê hesteka kurdîniyê li me kir, gotê belê ev e kurdînî, ew hîzbiyatiye, ew pêşmergatiye û şoreşê dê kein û dê gihîne mafê xwe û hedefa xwe. Li wê dê çûne û digoy ebeşebek hîzb e û partî ye û yeketî ye û şiî ye û şoşalist in, zehmetkêş in û her kesek gihişte mirovê xwe, mirovê xwe bidin. Li wê dê mirovên min, gundiyên min Mekteb siyasî bûn. Navê wî Selîm Îbrahîm bû. Hatine dû min re ez jî bime dev xwe ku gundiyên min in ez bime dev xwe li mekteb siyasî. Em bûyne heresên mekteb siyasî. Wextê em bûyne heresên mekteb siyasî em hemî mirovê têk bûn. Yanî kesê biyanî nav me de nebû. Em 23 nefer quwetay bûn. Em bedelê mekteb siyasî bûn. Em wan elbette meyteb siyasî hîma meyteb siyasî dikin 45 rojo ez wek Hamid Nêweyî li rajonê piya ez çûme Silêvanê li bedîka Mesûd Barzanî. 45 rojo rajonê piya em çûne Silêvana çiko biha bû Mesûd gote ez dê piya hêmû çim yanî bi seyadê ez nû hêmû biçim. Piştî vê fetirê de em ev quwete neqil kirîn. Em neqil kîne Îzgey. Îzgê gelê Kurdistan. Li wê dê em daxilî dewra bûn, dewra sîlehê. Wextê em daxilî dewra sîlehê bûn, em hem mayne li îzgey me heresî li îzgey kir, ez çûme ser 14 û nîvê. Em gote wela dê Mekteb siyasî hête Kurdistanê. Dê îzge hête Kurdistanê. Em hatine Şino. Şino em hat meqer înane Şino îzge hat û quwat hemî hatin û berî Iraqê. Em hatine Şino çend şeveko çend rojeko mayne Şino Şino em neqil bûne Mêgemîrê. Meqerê me hate Mêgemîrê. Îzge îna Mêgemîrê. Mêgemîrê em fetirekê mayne li wê de teyarek hat teyarek ê xist. Û pê hesiyan gotê belê Mesûd li vir e û îzgeyê li vê de. Li wê de neqil bû fetirek kefte mabeynê em neqil bûne Lûlanê. Îzge bire Lûlanê. Û cemaeteka meyteb siyasî jî hate mal mal malayê. Zivistan ser dihat. Wextê zivistan ser dihatî em ev quwete mirovê têkîn, em heresê îzgeyne, Eliyê hey Eliyê Xalid nikeyê li Dêrelûkê 115 neqla em mal malayê Lûlanê em çûne mal malayê me postê îzgey îna.